yazar, gazeteci, din alimi denildiğinde Wan dît Kur'an ji destê çe lewma dest bi êrîşan kirin. Serokkomer Recep Tayyip Erdoğan bi van gotinan rexne li rêxistina paralelê û hin komên medyayê kir. Serokkomer diyar kir ku rêxistinên terorê li dijî Tirkiye nû îttifaqê dikin. Herwa wî bangî welatiyan kir ku di yekê mijdarê de biçin ser sindoqan. 7 Haziran'dan bu yana milletimiz bir kere daha terörle imtihan ediliyor. Serokwezîr Ahmet Davutoğlu di mîtînga partiya xwe ya li Yenî Qapiya Stenbolê de axivî. Serokwezîr balkişan ser berdewamiya tekoşîna li dijî terorê. Davutoğlu diyar kir û armanca êrişên terorê ew e ku pêşiya Tirkiye bêgirtin û îstîkrara Tirkiye xirab bibe. Herwa wî ji bo tekoşîna li dijî terorê jî got. Heta çek bên danîn û heta çiya û geliyên me bên paqijkirin dê tekoşîna me bidome. Serokê Giştî Haqparê Fehmî Demir li pozantiya navçeya Adanê qezaya trafîkê derbas kir û di wê qezayê de jiyana xwe ji dest da. Ji bo hilbijartina yekê mijdarê dengdayîna li derveyî welêt qediya. Li 113 û nertiyên li 54 welêt bazaran dengdêr çû ser sindoqan û dengên xwe dan. Tek bilek, tek vücut olduk. Di merasimên cejna Komariya 29 Cotmeyê de wê 300 xwendekar alaya mezin a Tirk a 336 kîloyî hilgirin. Di merasimên li navenda çandeyê Atatürkê de îsal gelek tiştên nû jî dê cî bigirin. Herwa çekên giran ên mîna tank û topan îsal wê di merasiman de cî negirin.